Belê temaşevanên hêja li devera Duhokê taybetî jî devera Amediyê gelek proje hatine cîbicîkirin di dema kabîneya nehem a hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Ev yek li deverê jî her wiha di raya giştî ya Kurdî jî tê zanîn ku bê cudahî û bê ferq di navbêna hemû pêkhateyan de projeyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û her wiha xizmetguzariyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê li deverê têne cîbicîkirin. Rêveberê Nahiya Sersingê ku deverekî pêkhateyên cuda lê hene, Elen Demîrkok e rêveberê Nahiya Sersingê li gel min e ji Duhokê. Silav bo te kekê Elen. Kekê Elen di destpêkê de destxweşî li karê we ku ew xizmetguzarî û projeyên ku hûn dikin li deverê bê cudahî di navbêna hemû pêkhateyan de cîbicî dibin. Hin nimûneyên wêna tu dikarê bidey min kekê Elen? Belê silav û rêz berêz yek ji karnamên bernameyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybetî kabîna neyê bi serokatiyê Serokê Hêza Kak Mesrûr Barzanî piştî seredana cenabî bo qeza Amêdiyê çendîn projeyên xizmetguzarî hatine pêşkêşkirin bo cenabî razemendiya ser hemî projeyê hatîn ew proje jî vedigirte di hemî sinorê qeza Amêdiyê bi taybetî Li ser terê qeza Amêdiyê jî çûn. Qeza Amêdiyê qezayeke nêzîkî pêk dit 326 gund e. Şu an 326 gund de nêzîkî 48 gundê Krîstiyanan in. Ew gundê henê ev xizmetguzarî hatîne pêşkêşkirin bo hemî gundê sinûrê qeza Amêdiyê li gel her şeş nahiyê wan a bê cêwazî di navbera herdê wan a. Baştirîn nimûne ez bêjime cenabê te jî Li sinûrê wan 48 gundê di Mesîhiya hemî gund nûke xizmetguzarî di esasê digeştîne wana wek kehreb. Tenê yek du gundê mayîne li sinûrê qeza Amîdî kehreb negihiştinê ew jî ji ber wê esasê ku bardoxê emnî ne cêgir e ew xwe rezamendî hatiye kirin belê kehreb negihiştiye tu êdê ji ber bardoxê emnî. Her wisa çendîn xizmetguzarî tê pêşkêşkirî sinûrê gundê dî di Mesîhî de Sinûrê qeza Amêdiyê wekî çêkirina cada serekî bo her heft gundên Mesîhiya li sinûrê navçedariya Çemankê her wisa gihandinek xizmetguzariyê bo hemî gundên Mesîhiya û yê berdewa jî her wisa wek cemace amaje pê daye çendîn projeyên xizmetguzarî planê de 2024 jî hatine berhevkirin înşallah di angekî nêzîk ew jî dihêne çêkirin. Belê. Kekê Elend ez Dikarim bizanibim li Sersingê çawa ye, derdora Sersingê, nahya Sersingê. Kerem ke. Belê, yek ji sinûrê nahya Sersingê nêzîkî heşt gundê di Mesîhî ye li sinûrê nahya Sersingê. Her heşt gundê di Mesîhî tenê xizmetguzariyê di esasî wekû cade, av, kehreb li her sê her heşt gundê di henî berdewam e. Û ev vê salê de jî çendî proje di xizmetguzariyê teqrîb wan jî hatine pêşkêşkirin. Wekî qonaxê yekê wekî serke esasê kabîneya nehê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çendîn proje di xizmetguzarî bi wan hatine encam da wekî çêkirina hindek rêkê di navxweyî li senterê Sersingî bi xwe de taxê Aşûr de her wisa di ev salê de jî di van roja de jî tê berdê binaxê bo hindek proje di esasî li senterê nahiya Sersingî jî dê te çêkirin. Ji wan projeyê jî ku çêkirina taxekê dibêjinê taxê Aşûr li ser nahiya Sersingî di ew cihê de çêkirin. Her wisa çendî proje di xizmetguzarî jî hatine teqdîmkirin wek ku çêkirina hindek cadê navxwe li gundê Bênata, her wisa li gundê Ênişkê, sexbîrkirina dêrek li gundê Ênişkê ye. Wekû me got ji amaje pê de xizmetguzarî dê te dabeşkirin ser hemî gundê Mesîhiya, ser hemî gundê sinûrê nahiya Sersingê bê cêwazî. Dî pêdawîstiya gundî ye. Kekê Elend bi qasî ku ez dizanim yanî di nav nahiya Sersingê de jî pêkhateyên cuda hene û Sersing jî ji xwe nahiyeyekî gelekî ciwan, gelekî şêrîn ku ez bi xwe jî yanî di salê notan de hatime Sersingê. Niha roj li wê dirê çawa ye xizmetguzariyên ku li Sersingê tên kirin di navbêna pêkhateyan de gelo tu cudahî ferq di navbêna wa de pêk tê kerem ke? Nexêr çi cewazî di navbera xelkê Sersingê de nîne çi Krîstiyan bin çi Bisilman bin her wisa ew proje têne da teqdîmkirin dabeşkirin ser xelkê proje dîfa îhtiyacatê xelkî têne dabeşkirin. Her wisa wek cenabê te amaje bi hindê dayî ku Sersingê nahiyeka geştyarî ye. Her wisa nûket bernamecayê bernameyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de çêkirina projeyekê geştyarî li sinûrê nahiya Sersingê. Ew proje tê xizmeta. Hemî xelkê sersingê dikir dîkir bê cewazî çi Krîstiyan be çi Bisilman be çi Êzî be ewêt akincî li wê ser deverê dête kirin dî hemî îstîfadekê baş dête kirin. Ew proja geştyariyê çi digirê nav xwe kekê Elen? Ew proje dest çêkine çêkirina hindek rêkin navxweyî li daxilî senterê nahiya Sersênkê ne her wisa çêkirina cihê şoste û piyade navbera siyahê her wisa çêkirina parkeke, şelaleke daxilî Sersênkê dê werzê zivistan ye îhtîmala heta heyvek dî 20 roj dî ew dê ew belenderê hatiye gel îtîfaq hatiye gel kir ji layê parêzgeha Dokê ve dî dest bi karê xwe kir û van roja îhtîmala berdê binaxê jê dî bo bihête dana. Welhasil karê di wan ê yasayî hemî tewaw bîne, muqawil jî hatiye destnîşankirin, van roja ayîndekî nîzîk dî dest bi karî bit. Ji ber çi ku werzê zivistanê li senterê nahiya Sersingê werzekî zor sard e, zor befrîn e, zor baran lê têt. Ji ber hindê pinê ev wextayê hatiye rawestan ragirtin ji werzê zivistanê ye. Ên heyva sê di mahîka heyva sê înşallah dê ev muqawile dî dest bi karê xwe kir. Belê. Pîroz bê û destxweşiyê li we dikin. Kekê Elen Demîrkokê, Rêveberê Nahiya Sersingê ji Duhokê li gel min.